Dema roşhildan da zinaran cin û jiyan. Çîn bûn bi hevran însan û daristan, bi hevdûn xweşiyaran bû hev avakirin û man. Bû hev ronîkirin çi bahoz çi rûxan, nebûn stû dewan, çi feleka zalim xwe nekirin dagiran. Bi hîsên darkirin hildan û sazkirin, bi hîsên hevdarîn seyranê lêdarîn. Bê ferqe seyrên li her deştê aş darîn, bê wêdan wargehan çar alî ve dil daran. Çi mexdûrên hêjê, çi mezlûmên kedan, çi feqîrên danê, çi çeperên darê, nebûn hewlê dewan. Lê bi govend û dîlan hêviyan her derbiran, bi eşqa malî avan ah û gel hil û sazan. Bi destên dildarbûnan, bi hêsên dan û alîkar, bi hewlên eyîdî man, bi gelan re piştidar. Dema rojê re hildan, zinaran kulîlk û gelan şîn bûn bi hevran. İnsan û daristan bi hêsên darizan. Hildan û sazkirin bi hêsên hevdarîn, seyranê lêdarîn, jîn û jiyan bi hev anîn. Xwe bi hev şiyaran rakirin gel bi destan, bû hev avakirinê bi destên dildarbûnê. Bi hêsên alîkar û dan, bi hewlên eyîdî man, bi gelan re piştidar, bi hêsên parêzan. Bi kedê van û avan, bi rê û xan avadan, bi da û bi çandan, hê ji nû ve jînewan.